Sayın Öcalan ciddi bir hazırlık içerisindedir. Bir çağrı yapacak. Bakırhan da haftina xweda balkişan serbedengiya desilatê ango cibcîxkarên proseya Dimeşe û girêdayê wî jî Bank li Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan kir. Bugüne kadar sesini çıkarmayan Jivir banga min li birêz Erdoğan e ku heta niha wî dengê xwe nekiriye û divê mijarê de tiştek tekez nekutiye û nexşereyek daneniye holê. Desthilat dê kîjan gavan bavêje. Nexşereya wan çi ye? Rojê 24 saetan nîqaşa berdana çekan dike. Lê em rojek nebûne şahid ku dibêje erê yên ku çekan berdin dê çi bikin? Wê bi ku ve herin? Wê bigihîjin malbatên xwe yan na? Yên ku dibêjin bila çekdar li Sûriyê nemînin, li Iraqê nemînin, li Qendîlê nemînin. Plansaziya vî karî kirine gelo? Di girtîgehan de bi sed hezaran girtiyên siyasî yên ku bê sûc, bê hiqûq radizên hene. Rewşa wan girtiyan wê çi be? Meseleya zimanê zikmakî çi be? Rewşa rêveberiyên herêmî wê çawa be? Qeyûmên ku gespa îradeyê ne wê çawa bin? Di civînê de hevserokê Demê li welatiyên Kurd û Tirk banga xwedî lê derketina proseya Dimeşe kir, şertên pêkanbûna aşiyê rêz kir û amaje bi pêwendiya proseya Dimeşe û pêşatên li roja vanî. Heger ev pirsgirêk çareser be, divê Kurd bi zimanê xwe karibin perwerdeyê bibînin, divê demokrasiya herêmî hebe. Ev prose di heman demê de Bakur Rojhilatê Sûriyê jî eleqedar dike. Yên ku li vir destên aştiyê dirêj dikin, divê destên xwe yên aştiyê dirêjî birayên me yên li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bikin. Xelkên Amedê jî ku ji proseya Dimeşe bihêvîne behsa bendewariyên xwe kirin û gotin. Cara ewil gere zimanê me were naskirin. Di mekteba da, di xwendegeha da gere bi zimanê me eğitimekî were ser. Ahad la yinğidir. Heger ev proseya çareseriyê pêk were, wê rehetî û aramî çêbibe. Wê xweş be, wê ji bo her kesî bixêr bibe, Xwedê bixêr bike. Hay nrid nahni. Yew Tirk. Yani senê wa emrê xwe îdame keno. Ez wazan Kurdîz awa çi xwe îdame bîk yani. Mektebî yeniz bibî, zonê yeniz bibû. Em dibin ki statûya gelê Kurd birihe be. Yani li vî erdê da, vî welatê da em çinin. Em heta kînga em ewkê me berdewam bike. Yani bê nav, bê nasname, bê ziman, ew heta kînga berdewam bike. Civînên aştiya civakî û azadiyê yên ku di çarçoveya proseya çareseriyê de ji aliyê Dem Partiyê ve tên li darxistin, dê di demên pêş de li gelek bajaran jî werin li darxistin, pêşatên di wî warî de dê bi xelkê re were parvekirin. Abdulselam Akinci Rûda, Amed